Temaşevanên birêz li ser vê mijarê, li ser vê babetê, babeta vegera koçberkiriyên Efrînê em ê bêhtir rawestin me mîvandariya Mamoste Abdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Sedem çi ye ku PYD ji vê pêlê nerazî ye, herdem propagandayê çêdike, astangiyan li pêş pêla vegerê çêdike. Sedem çi ne gelo? Tu xêr bî inşallah hûn xêr bin. Pêla vegerê guhartina demografî li Efrînê diskinînê. Yani ji ber vê PYD û rejîma Sûrî û hemî hêzên qerebaliq tê de beşdar in, ginêr in, Kurdê di meyî Efrîn ê li Şehbayê, çi li Helebê dibe, çi li Tirkiyê dibe, çi li Libnanê dibe ku bi hesanî vegerin Efrîna xwe. Yanî ji ber ku guhartinek demografî li wê derê çêdibe, îstîhdan tê kirin, lê ev tişta ê rawestînê, ê biskilînê. Yanî bi vegerê ev guhartina demografî namîne. Tabî veger derman e, veger vegerê Efrînê, vegerandina Kurda li Efrînê dermankirine ji guhartina demografî re. Belê. Baş e, ev derbider koçberkirî yanî niha di nûçeyên me de jî hatin bi meşê vedigerin. Gihîştine çi baweriyekê heta ku xwe li wan rêyên qaçax dixînin, rastî astengî û zehmetiyan tên, pereyên zêde didin heta ku vedigerin Efrînê. Çi baweriyek, çi qenaetek li cem wan çêbûye heta ku vê gavê radibin? Bi rastî tedî ev alemê me wexta li Şehbayê wexta dagirkerê Tirkiyê û çete hatine Efrîn radestî radest birine ji rejîma Sûrî û ji nav lê dibê edatê wana alavê wana peye de. Belê. Ji wê demê de heta niha wê wextê teqrîben dûr 250 hezar kes penaberê me ew derbiderê me çûn Şehbayê. Belê. Gereka hejmar ji wê pêtir ba. Yani berê tedî berê leşkergehê Şehba ava kiribûn ji ber ku 750 hezar kes li derê bi ci bibe. Yani wek demkî, halak demkî. Lê nebû ew tiştê di serê wana de 750 hezar kes. 750 kes, 750 hezar kes li derê gereke bi ci biba. Lê belê ev tişta nebû. Yani pir alem bi xwe hesiya vegerî ji nava devera Efrînê. Ji ber ku zanin pêlanek a PYD bû, a rejîma Sûriyê bû, a hemî hêzê qerebalix bû ku dixwastin vana hinda bikin Kurda. Ji deverê Şehba yani dîra pêlanek heye ku bibin deverin din. Te gul min. Yani ber Reqa bibin, Niha ew proje heye mamoste Apo. Xwedî qaîm e. Van koçberkiriyên li Şehbayê veguhêzin bo cihekî din. Belê ew tişt heta niha sekiniye lê belê ê di demek din de wexta derfetê bibînin ê karibin wana bineqlên û derna. Lê tiştê Kurdê me kirine, Kurdê me Efrînê tedî plan nas kirin ino PYD li wana planek çêkir ne durist e bi Kurda re tedî hatinê wana Şehbayê û gîm û menhec bû der bû ew tiştna ne durist in PKK û PYD û nizam çi ev ti carî ne durist bi Kurda re alaveke ji alavê rejîma Sûrî alava alaveke ji rejîma Tirkî Îranê Iraqê ev yani daxwaze dijmina dimeşînê te gul min ji ber vê ji ber vê xelkê nas kir di wê demê de yani xelkê nas kir ki çi çêdibe ev proje hîn qaime rejîma Sûrî û alavê wê PYD li ser bi kar dikin. Yani çawa Erebê Xota, ew Der'a, ew Humsê û Hemê bi pasêt kesk winîn hatin li deverê Efrînê bi cih kirin, vana jî ê bi dîsa bi pasêt kesk wana bineqlin derek din. Sehrak vala, te gul min a. Yani ev tişta hîn qaim e, hîn di serê wana de ye. Lê milletê me ev tişta yani nas kir, plan nas kir. Pûç hêzên erê hêzên hêzên navdewletî rêxistinên navê mafê mirovan ev tişta daxwaz da gandin wana hêzên navdewletî hêzên navdewletî tedî nikarin tiştî yani yani bikin tedî gî plan e plan e. Ev açık bû, zelal bû, nikarin arta Divê çi were kir Mamosta Apo? Yani îro hejmarek baş li kampên Şehbayê ne, li Tirrifetê ne, li wan deveran ne yani li derdora Helebê. Bêguman derdora wan jî mayîn hatine çandin. Divê çi were kirin, karek were kirin heta ku ev koçberkirî vegerin û ew plan û pîlana ku tu behs dikî ji bo biyabana Reqayê û Dêrezorê deverên din neyên veguhestin. Çawa ev koçberkirî wê vê vegerin ser mal û milkên xwe? Bi rastî astengî gelek li pêşê derbiderên me yê Efrînê, çi li Heleb dibe, çi li Şehbayê dibe û deverên din dibe. Dinya kî biye pere. Bi pera te dî alem derbas dibe yanî alvêrê mirova tê kirin li li wi derê, li kampê Şehbayê. Yanî mirov bi te re pênc wereq hebin, Bi mirov re pênc wereq hebin heqê xwe pênc kaxet in. Ge tune bin dikevî hepsê. Zanê. Yanê ge pere hebin tu derbas dibê rêyê ji te re di nav bombara dibînin û tu derbas dibê. Belê. Ew nefs kesê ê nav lê din pek YPK û der. Lê heta ke ev astengî werin ew kirin rawestandin, werin sikinandin, astengî çênebin û kanibin penaber ki karibin vegerin heta niha yanê sîstemê heye gî bi pera ye. Ev perek hebin, ev sîstemê wan li erdê dikeve. Û penaber jî dixwazin, yanî derbiderê me dixwazin vegerin Efrînê. Yanî mirinik, mandinik hebe li Efrîna xwe ê bimirin. Yanî bimir ê bimînin, bimirin li Efrîna xwe. Ji ber vê alem pir bi meşê vedigere Efrînê. Xwe xwe li geliya dixê, li çiya dixê, li newala dixê, bixwaz. Bixwaz vedigerin, di di devê silev de wexta di pêla vegerê vegera Efrînê, vegeradina Efrînê hin ka zêra xwe firotin ji bo ku kanibin vegerin Efrînê. Te gul min a. Yanî dinya gî pere ye. Ve vece vêca ez daxwazek min heye. Daxwazê min ji kesê ê ê ê ê ê dilê xwe bi Efrîna dişewitin. Kesê di ber ketiyê Efrîn in. Yanî çi li Ewropa dibin, çi li vir dibin, çi Lubnanê dibin, çi der bin bila karibin piştvaniyê miletî Kurd bikin. Piştvaniyê wana bikin. Yani heta niha pêlê vegere çişkî niha sist bûwe. Sist bûwe ji ber ku pir sedem hene. Sedemê sereke tedî korona pêda bû. Korona gelekî xelk bi tirs e. Xelk tirsandin. PYD li kampê şaba xelk bi tirsandin da. Yani li wê derê heta giş derecakê yani bi şekekî mumenhec ev tişta bela kirin. Yani korona li Efrîn bi çû bela bû. Di deverê Niblê re bela bû, di deverê Şehba re bela bû. Xelkê me vedigerîn ew kes vê ketî bûn. Yani tûşî korona bûbûn. Yani banga min ji xelkê re ew hecê xwe yani ê halê xwe xweş kanebî alîkar bi miletê Kurd re çil Şehba be çil Heleb dibe pera ji wana re bişînin ew karibin zêdetir Yani madem di nav cewqê ne mirovan de ne, ew beşer in, kanê bi pere xwe derbas kin. Yani vegerê Efrîn ew derman e, îro çareserkirin e. Yani ji hemî tişta re em vegerin Efrînê, Efrîn deverkî Kurdistanî ye. Vegera me em tesbît dikin hewiya Kurdistanî a Efrînê. Baş. Te gul min a. Mamosta dawîn pirsyar te jî behsa korona kir. Belê. Tu jî bi xwe xelkê Efrînê yî. Bi rastî îro rojane bi sedan halet têne tomarkirin. Bi dehan haletên mirinê têne tomarkirin. Tu wekû serkirdeyekî PDKS'ê banga te ji xelkê Efrînê re çi ye ku pabendî rêkarên xweparastinê bibin? Xelkê me gelekî hişmend e. Ez bawer im jî ê gotinê me tişkî bibîsin ji ber ku korona nexweşîkî gelekî pîs e. Pê can de rê. Yanî wexta ku em bi dibêjin silavê bi dest medin kesî yanî kesê bi tûşî bû tûşî korona bû bila der nekeve derve xwe hecir ke di hundir malê xwe de di xaniyê xwe de 15 roj ê derbas bê te gul min a. Lê vê ca ev ev bi derket pir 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 bela bû. Korona pir bela bû. Yanî serê rûpelê me ves bike em li xwe diheyrin. Yanî gî nas in, gî nasdar in, gî delalê ber dilê me ne, miletî me kurd li derê miletkî resen e. Bi rastî wexta em dibîsin alem ew mirî, ew mirî, ew mirî heta vê dawiyê mamoste Hesen mamoste ê şerîa bû te gul min a. Ew jî ew jî yanî bi vê tûnî hat hat mirin. Yanî gerek e yanî alem xwe biparêze, tuxtirê nefsê xwe bê. Doxtorê nefsê xwe bê. Yanî ji ber çi tê xwestin? Korona bî du sal pêda bûwa. Arta giya fehm kirî gi çawa korona çareser dibê. Te gul min a. Yanî avê xwê, avê germ di devê xwe de yanî ew bike û derxînê derve, da neqirtînê. Yanî. Pabendî pabendî rênmayan bibin û pabendî Erê erê yani bila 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 ya ji xwe hebin ew tuxterê nefsê xwe bin. Ew hemî zanin kê çi bibin û çi nebin. Yani ji ber vê ji ber vê ew nisbe ew rêja a toşî korona dibin ê kêm bibe. Ge em wilo nekin te dî em herin camiya miskefta te dî miskeft dijîne Efrîn. Yani bi bi darin bi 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 seda lê hazir dibin. Ew jî kombîna zêdetir ew yani ciyeke ji ji korona re. Yani miskeft hene kombîne zêdetir li hevdik kom bibin bazar û der ev jî heye. Kesê yani bila kombîn çê nebin. Kombîn çê nebin. Yani taziya çadirê taziya wexta vedigirin yani ev jî sebebek reîs ya sedemek reîs ji korona re. Yani bila karibin yani icraatê sihî têkarê ê tenduristî bi çi hene bila wê bigirin. İnşallah em ê korona derbas kin miletî me pêgînê sewkîkî û em dixwazin silametî ji ji milet re teva. Gelek spas ji bo Mamosta Abdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Zor spas.